ئیسا شاگردان را شیوا جژنا دەرباسبوونێ دخۆی مەتتا 26 درۆژا پێشی یا جژنا نانێ شکەڤادا شاگرد هاتن با عیسا و ژێ پرسین تو دخوازێ ئەم li ku derê ji te re şîva cejna derbasbûnê amade bikin got tu bixwên wî li wan vegerand û got herin bajêr ba filan mirovî û jê re bêjin mamoste dibêje wextê min nêzik bûya ez ê cejna derbasbûnê bi şagirdên xwe re li mala te pîroz bikim wekû Îsa ji wan re gotibû şagirda kir û şîva cejna derbasbûnê amade kirin gava bû êvar ew bi 12 re li ser sifrê rûnişt îcar çaxê gowan şîv dixwar Îsa got bi rastî ez ji we re dibêjim yek ji we wê min bide dest ew gelek xemgîn bûn û dest pê kirin yek bi yek ji wî pirsîn gelo ezim ya xudan Îsa li wan vegerand û got yê got bi min re pariyê xwe li firaxê xistiya ew wê kurê mirov bide dest ji xwe kurê mirov wekû li ser wî hatiye nivîsin wê herê lê wey li wî mirovê got kurê mirov bide dest wê ji bo wî çêtir bûya got ew nehat ba dinyayê hingê cihûdayê got wê ew bida dest got mamosta ma ew kes ezim Îsa bersiv da erê te bi xwe got pirtûka pîroz incî silav û rêz xweş bo birayên hêja